Yekemîn Konferansa Yekîtiya Ragihandina Êzidxanê beşdariya delege û nûnerên saziyan li Geliyê Kirsî hate lidarxistin. Rojnamevanên jin yên Şengalê dane zanîn ku armanc lidarxistina konferansê ew e ku em jinên Êzidî li derdora nirxên wan li hev kom bikin û vî şerê taybet yê li ser me tê meşandin bê bandor bikin. Rastî gaveke mezin bû yanî me avît îro em konferensekê di Şingalê de konferensa ragihandinê em vir çêdikin. Ji xwe di vê konferensê de nêrînê Rêber Apo hatin dayîn. Her wiha çi mijarên girîng jî di vê konferensê de hane dayîn. Em bêjin berê ragihandin nebû. Ji xwe 73 fermanê derbas bûyî çima ragihandin nebû yanî ne berçav bû. Fermana dawiyê ji ber ku şagirdê serokatî û ragihandin ava bûyî bi xwîna şehîda ev fermana 74ê yanî hate xweyakirin hat xweyakirin yanî ku kî yanî em xelas kirin kê yanî civaka me kir xeteriyeke mezin de. Ji xwe em niha bi saya fikrê Rêber Apo em niha Di ragihandina azad dem kar û xebatê xwe din meşandin. Rêber Apo em ji tarîtiyê derbasî ronahiyê kirin. Em jî li ser vî fikrî û bi saya şehîdên ku di vê ragihandinê de şehîd bûyî, em bi saya wan niha kar û xebatê xwe din meşandin. Ev yekemîn konferansa ragihandina Şingal. Destpêkê de vê konferansê li hemû şehîda, hemû civaka Êzidî pîrozî dikin. Ê bi rastî ev konferansa me yekî ez bêjim tinê ên Şingal ê ez bêjim îro li vê derê ê weke kombûn bê çêkirina li hev kombûne. Belê hedef û armanca me ew e wextê pêş de giştî ne tinê Şingal ê em konferanska wisa çêbikin. Rastî ê hedefa me ew e ji ber em dibînin Şingal de Gelek ragihandinê cuda hene. Em jî weka ê ragihandina azad ser bêjim xeteka azad. Ên hoz bêjim ê Şingal mesele ez bêjim di destê ragihandinê de. Heke bixwazin wê xweş bidin ke bixwazin wê nexweş jî bidin. Ê gelek aliyê din hene ez bêjim ê mesela hin mişkilên nav Şingal de çêdibin ê gelekê mezinê dikin. Em jî weka ê ragihandina Şingal em dixwazin wisa Mesela mişkilên civakê, mişkilên ciwana em weke ragihandina ciwana em dixwazin mişkila ê civakê wisa em bêjin sehîhî em bidin xuyakirin. Di nav civakê êzî de berî tişkî wisa nebû mesela jin biçê ragihandinê, jin biçê ser elamiye bipeyivê, jin biçê cihê ji derve. Rastî jî me weke jinên êzdî, me weke zarokên fermanê me pêşengtiya vê yekê kiriye ji 2014 de. Em dixwazin mesela hîn bitir, mesela jinên ciwan, ez bêjim şebabên êzdî, mesela em hev du kom bikin, em mesela ev şerê taybet ser tê meşandin, em vî şerê taybet ser bikin tune. Ev jî bi rêya îlamê ez bêjim.